Şer û pevçûn navbera hêzên YPG'ê yên ser partiya PYD û çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ'ê li gundewarên Kobanê berdewam dike û di encam de gelek kuştî û birîndar ji her du aliyan ketine. Li gorî jêdera Sûriya Mafê Mirovan ku di encama şer û pevçûnên dijwar yên ku ev e sê roj in berdewam dike di navbera hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve û çekdarên Rêxistina Îslamî DAIŞ'ê li gundewarên Kobanê, çekdarên DAIŞ'ê piştî topbarankirineke zêde dest danîne ser gundê Zormixar yê li derdora Kobanê. Jêdera Sûrî ya Mafê Mirovan ku navenda wê li Brîtanya ye, her wiha eşkere kir ku di encama wî şerî de 11 şervanên YPG'ê jiyana xwe ji dest dane û çar çekdarên DAIŞ'ê jî hatine kuştin. Ji aliyekî din ve çalakvanekî bajarê Kobanê ji Arkê re got, Îro hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve xwe ji sê gundên wê deverê vekişandine û çekdarên DAIŞ'ê jî dest danîne ser wan gundan. Çalakvan Baran Misto ji Arkê re got, Îro hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve xwe ji gundên Zormixar û Beyada û Ziyara yên li derdora Kobanê vekişandine û çekdarên DAIŞ'ê jî dest danîne ser wan gundan û ew her sê gund talan kirine û hêzên YPG'ê gotine ku ew vekişandin tenê vekişandineke tektîkî ye. Ji aliyekî din ve îro Desteya Cêbecêkarî a Kantona Kobanê ya ku Partiya PYD û hinek hevalbendên wê li Kobanê ragihandine, banga seferberiyekî giştî kir ji bo rawestandina bi yek rêzî li dijî êrişên hovane yên ku ji aliyê DAIŞ'ê ve tên kirin ku her yek bikare çekê hilgire bila tevî berxwedana Kobanê bibe li gorî wê ragihandinê.